Şeva derbasbûyî li sinorê îdareya Zaxo hindek kesên neniyas hêriş kire ser tîma bangeşeya Komela Dadgerî ku mijîlî helawîstina Filîksên lîsta 147 bûn. Ji bilî gotinên kirêt û gefên kuştinê hevdem du kesên tîma navbirî jî birîndar kirin. Em hatin me Filîksel vêrê dal nêzîkî zankoa Zaxo. Em teqrîben ber dimahîk bîn. Em karûbarê xwe kin me dît siyarek li ber me sekinî û hêrişî me kir. Du sê neferek bîn. Hindî me pêkol kirin jî em şerî nekin rastî. Ew şerî bîn. Hatin xwe li me dan şerê me kirin û em birîndar jî kirin. Gotin Filîksî jê vekin. Nerozî bîn xwe diyarit kirin. Navê asayîşê ji taxiftin. Filîks lîsta 147 me berev dimayekî vetîna dîtina me dîtî siyarek hat û em êrişî me kir bi tundî û axiftinê ne can û bû şerî hat bûn. Heta tehdîtê di kuştinê jî li me kirin. Serokê Tîma Bangeşeya Komela Dadgerî li Zaxo dibêjît, Hêrişa şeva borî amaje ye ku lîsta 147 tirseka mezin ê xistiye dilê vê desthilatê. Şevê dî şeva êkşembiyê bêjin dewrûberê demjimêr 10:40 bû 45 xulek hindek kesa hêriş kire ser me. Yanî dê bêjî evan kesa ji berî nûke sînarû filmiyê çêkirî ku bihên hêrişê bikene ser tîma bangeşeya Komela Dadgerî lîsta 147. Ev wê çendê digehînîtin ku Komela Dadgerî ev rûke lîsta 147 xizmeteka here baş li Badînan we li îdareya Zaxo ya kirî we xelkek jî şahid e li ser vê xizmeta Komela Dadgerî. Ev parta desthilat ev care tirsek mezin ya ji lîsta 147 ya Komela Dadgerî ya hey lewa jî bi şevê reşekên xwe bêjîn rêviyên şevê çekçekîleyên şevê dê firêkete berahiya tîme tîmêt me û înşallah surprayza komelê li vê deverê ye û em çaverê çendîn kursiyayne li parêzgeha Duhokê û li devera Badînan înşallah. Hevdem Serokê Lîsta Komela Dadgerî li Bazineyê Dihok dibêjît, Asayîşa Zaxo berpirsyar e ji vê hêrişa tirsinok û pêtiviye layenên peywendîdar van kesa rewaneyî dadgehê bikin. Taban şevî dike hindek baltaçî yê totîne ser tîma Encûmenê Zaxo ke Filîks helawîstin û datnan we hêriş ya kiriye ser. Bi rastî ev e bû hizba desthilat hisabe û asayîşa Zaxo ev herduke pê berpirs in. Çunke ev navê wa ev hêrişa ya kirî we lazim e ev kese bêne desteserkirin we destê dadgehê bêne kirin. Heyf e û mixabin e xelk hêr kir ev navê pêkvejiyanê û aramiyê û nizanim pêkveyiyê û nizanim çi û şiaratê batil û neyet rast tehemila yek Felix nekiriye yek Felix'a 147 tehemil nekiriye hezaraha Felix yê li hemû erda dayîn kes çi nabêjte wa bes yek Felix'a 147 hatiye danan tehemil nekiriye. Piştî her du şikestinên borî di hilbijartinên Parlemanê Iraqê û civatên parêzgehan de, Ed hête çaverêkirin bo cara sê desthilata Badînan şikestineka dî bixwed. Ed beramber jî da lîsta 147 ya Komela Dadgerî Kurdistan surprayzekê tomar kir. Lewma di niha de desthilat hêzên emnî li dijî tîmên bangeşeya komelê bi kar tînît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.